Navê min Rojava ye, emrê min 11 ye. Em xwarinê şervanê xwe çêdikirin. Çima? Ji bona canê wan bihêz bibe, karibin alîkariyê bi me bikin. Cam hatî ji bica xwe re hatî. Hinek ez zan çêkim, hinek zin zan çêkim. Tu ji bo şervana çi dibêjî? Saeta wan xweş bû, Xwedê qewetê bide wan. Înşallah wê serkevin. Ger em nikarin sîlah rajênê em cebha bisekinin, em karin pişta şervanê xwe bigirin, em xwarina him em ê çanda xwe em vedigerînin, em jî xwarinekê yanî ji bo şervanê me karibin ser nigê xwe bisekinin, karibin him jî xurttir bin, him ew bi me xurt dibin em jî bi wan xurt dibin. Yek jê jî xweşka min jî di xeta cebhê de ye, em bi hêvî ne ev xwarin bigihêje destê wan, eger negiha destê wan hemî şervan û Bêjin karmên hemû şervan, hemû eskerê li wê derê xeta cebê de giş hemû birayê me ne û xwişkê me em bêvî ne xwarin bikê destê wan. Him em çanda xwe em vedigerînin, him em ji xwarinekê wilo ji wan re çêdikin ge quwetê têkeve bedena wan ge hîn jî xurttir bin û yanî heta em karibin em ê ev kar ji me bê xwestin em ê bikin heta Şervanê me ki hebin, em ê jî hebin, em ê xwarinê ji wan çêbikin. Ji ber ku seferberî hatiye elankirin, ne tenê şervan tev digerin di xeta cebhê de ne şer dikin, him dayikên me, him ciwanên me, him malbatê bi xwe tev digerin, ê karibe rajê sîlah, ê karibe parastina mala xwe, ê karibe xwarinê û hêzê û sebrê bide malbata xwe, bide quwetê xwe. Ev jî tiştê em karibin wek jinên Kurd, wek jinên Rojava em karibin ev tişt em bikin. Di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ev ne cara yekem e ku êrîş tên ser bajarê Til Temir û em wek jinê Til Temir em vî karê anê dikin xwarinê em şevala çê dikin. Ji xwe 2015 jî dema ku çeteyên DAIŞ êrîş anî ser Til Temir, Ji xwe di wê demê de sê meha dirêj kir. Em wek jinên Til Temir dîsa jî em sê meha em di mitbexê de me xwarin şervanê xwe yî cebha çêdikir. Em bi ser ketin. Him bi hêza şervanê xwe, him bi qeweta gelê xwe. Em dîsa jî baweriya me bi gelê me heye, bi hêzê me heye. Ku îro li çeperê şer de li ber xwe didin, şer dikin ji bo me. 2026 Dîsa jî em bêjin serkeftin a gelê Kurd e, serkeftin a gelê me ye û baweriya me heye, baweriya me bêza me heye. Got komîna de em heya sibê jî saet şeş em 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 parastina bajarê xwe dikin û em rojê xwarinê şervanê xwe çê dikin. Bijî Kurd û Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Şiyar be. Em spasiya van dayika dikin. Dayikê ku vê xwarina germ ji me re hazir dike, ew jî keda wan di vê xwarinê de heye. Em gelekî spasiya wan dikin. Me bihîst jî ku zarokek 11 salî jî alî dayika xwe dike, alî kereka dayika xwe vê xwarinê ji me re hazir dike. Ji bo vê em jî soz didin gelê xwe em ê li gorî baweriya wan bin.